Dembaş li ser daxwaza parêzer rêzdar Elî Kolo ez ê hinekî li ser gundê Kaxre li herêma Çiyayê Kurmênc ku em kurtî jê re dibêjin Efrîn biaxivim. Ez Mihemed Zêno me ji gundê Kaxre me li vê derê li Almanya dimînim. Gundê Kaxre dikeve navenda herêma Çiyayê Kurmênc. Bûka Çiyayê Xwastiya ye, girêdayî navça Mabeta ye û 28 kîlometr dûrî bajarê Efrînê ye. Nişteciyên gundê Kaxirê hemû Kurd in û gund nêzîkî gerek Yanê 500 sal hebe hatiye dirustkirin. Di serî de ji heft malbata ev gund hatibû avakirin. Ew heft malbatna jî ev in. Mala Mixtêr e, mala Êmûn e, mala Qêsim in, mala Hemreşin e, Mala Hisûkan e, mala Qeran e. Di demekê de her yek ji van malbatna di nav zeviyê xwe de xanîk ji xwe re ava kiribûn. Paşê jî di demekê de hatin li cihê ku îro gund lê heye malê di xwe ava kirin. Gund pê şên bû, gund pê mezin bû û bi salan re hin malbatên din tevlî Van heft malbatna bûn û gund mezin kirin. Îro nêzîkî 500 û hinek mal heye di gund de. Demek yek ji gundi di mezin tête hejmartin li herêma Çiyayê Kurmênc. Hêjayî gotinê ku em bêjin di salên sîyî de, dawiya salên sîyî, destpêka salê çelî de wekî xwendin li gund bela bû. Mamosteyê herî pêşin mele bûn, ber zaroka dielmandin, xwendin û hesab dikirin. Yanî tiştekî pir hêsan bû, ne fermî bû. Mele herî pêşin, mamosteya herî pêşin jê re digotin Mistefa Henan Îbrahîm Zêno. Bi kurtî jê re digotin Xocê Eşkê. Evî zarok kom dikirin û di serî de di şikeftkê de bû, di maxkê de bû, di îro ew cih Mala Îsû li ser hatiye avakirin. Di wê şikeftê de, di wê em bêjin xanî de zarok fêrî xwendin û hesab dikirin. Ev e gerek e di destpêka salê çelî de bê. Ji 1947an de dibistan bi fermî li gundê Kaxrê hate vekirin, dibistana dewletê. Demek di wan salan de yanî berî nêzîkê 80 salî heye li herêma Çiyayê Kurmênc belku di du, sê, çar gundan de dibistan hebûn nebûn lê di Kaxrê de demek dibistan hate vekirin 1947. Demê balê xwe bidiniyê bê ji 80 salî de bê çi qasa şagirt û zarok di vê mektebê de xwendin û derçûn. Helbet ji van hejmaran di dirêjiya 80 salî de wê kesin navdar jî derkevin, wê kesin pispor jî peyda bibin, çi doktor bin, çi endezyar bin, çi parêzer bin, çi mamoste bin, çi nivîsevan bin. Demek di serî de em bi bîr tînin Xwedê jê razî oldarekî navdar, zanyarekî mezin Îbrahîm Xelîl Îsa, kurtî jê re digotin Xelîlê Hemdû. Dîvra Doktor Cemîl Reşîd ku yek ji kesin herî pêşin bû, hate Almanya bû xwendina bijîşkiyê, tuxtiriyê û berî çend rojan me 90 saliya wî pîroz kir, temenekî dirêj, tenduristiyeke baş em ji bo wê hêvî dikin. Di pê re helbestvan û xwediyê ristin nazik û delal Mistefa Reşîd ku helbestin gelekî ciwan û xweşik li ser gundê Kaxre, li ser gundê xwe nivîsandine. Her wiha dîrokzan Mihemed Reşû Giana li. welatê Swêd dimînê silavet me ji wan re jî hene. Pirtûkên gelekî baş li ser dîroka kevn ya gelê Kurd nivîsandiye mînak wek pirtûka reş û spî. Di salên şêstî de navdarekî me, mamosteyekî me ku bi sala ye xwe jiyana xwe terxanî xwendin û zanîn û marîfetê kir li gundê me, mamoste Mihemed Hacî Xwedê jê razî berî çendakî çû ser dilovaniya xwe. Hetanî vê dawiyê jî demek him mamostê dibistanê bû him jî Mudîrê wê dibistanê bû ku em tev de şagirtê wî mamosteyî ne û bi dilxweşî bi bîr tînin û di dilê me de cihekî berz û bilind digire. Gund çiyayî ye di rojava û bakur û di rojhilata gelek gundê cîran hene. Mîna gundê Rûta, Dela, Remedana, Hecqasma, Misteşûra, Şiketka, Reca, Elcara, Çûmezna, Mîrka, Şîtka ev gundê cîran in. Ji alî başûr de Cane gund lê tune ne di dirêjiya 15 20 kîlo 15 kîlometr belkî zêdetir jî hebin gund di wê navê de tune ne yani heta bigînê gundê Hec Hesna here Tetera bigînê Gorda û Çeqela hetanî here gundê Aşka Xerza û Çolaqa Gazê di vê navê de gund kêm in lê çiya pir in. Çiyayê di hirşi di asê û dari dikevin ciwaniyeke xweşik didê herêma me. Gundê Kaxirê wek hemû gundên çiyayê Kurmênc bi dar in, bi zêtûn in. Zêtûn lê gelek in, pir in yanê. Û fêkî lê pir in, darid sêvê ne, darid mişmişê û xûx û kerezê ne. Her wiha kanî lê gelek in hen, pir in. Kaniyê di sal heta salê av tê de diherikê, av in zelal in, xweşik in. Wek kaniya Bîra Gund, wek kaniya Bîra Têl, wek kaniya Rûyta. Dêmek av lê gelek heye. Di gundê Kaxirê de destpêka salê di heştî zarok pir bûn dibistaneke din ya sereke vekirin bû dibistanê sereke. Paşê lê dibistana navendî vekirin ya em bêjin navîn ya î'dadiyê. Her wiha di heman salê de jî senewiyê jî vebû. Demek gund fereh bû, mezin bû, dibistaneke nuh girtin. Di wan salan de hin xortên gund biryar dan û daxwaz kirin ji belediya bajarê Efrînê ku ji me re wekî werşeke tevnên lepik û lihêf dolaq û kenzi di sofî vekin ta ku keçikê me fêrî ristina wan kenza bibin û bû û di mala rêzdar Mihemed Henan Reşo ku wê mala xwe terxanî vê karî kir û bi sedan keçikid me fêrî ristina kenzan bûn ew jî dîrokeke baş e. Di heman salê de xortê di gundê Kaxirê biryar girtin ku em ê tîmeke xwe yê sporê çêbikin, werzişê çêbikin yanî riyada çêbikin. Ji ber ku erdê dûz kêm in, tune ne, cem e deşt nîye, rabûn tîmeke voleybolê çêkirin yanî kurê taîra çêkirin û bi bi tîmin gundê derdora re Yarî kirin, lîstikvan lîstik kirin yanî wekî mubara çêkirin. Ew jî demek ew tevna civakî xort kirin di nêvberê gundê di me de. Li gund sê mehserê zêtûne hebûn, ya mala Mixtêr, ya mala Ebû û ya mala Xoce hebûn. Ev jî demek wek nîşanê di gund in yanî. Her wiha aşek hebû di gund de. Aşekî ardî hebû. Paşê girtin birin çûn li. Geliyê Bîçveraqê aşek li wê derê ji gundê Kaxre û ji gundê derdorê re aşik vebû. Demek di her wiha di wan salan de firne li gund hate vekirin. Ew jî yanê demek nan hate pêçan û xanim dime, jin dime ê di Kaxre ji wê ezabê çêkirina nan rojane xelas bûn û tiştekî gelekî baş bû yanê Bi şahî hate vekirin wê firna tê bîra min wê sal me em li we dernabûn. Demek di gundê Kaxir de nêzîkî sed, 110 însan xwedî diplomin zankoyê hene, unîversîtet xelas, camia xelas kirinî hene. Di nav wan de jî bi sedan endezyar û parêzer û mamoste û kesik di xizmetekî gelekî mezin ji gund re kirin, mala wan teva ava bê. Di gundê Kaxirê de tê gotin nêzîkî 7000 darî gûzê heye. Demek bi gûzê dixwe navdar e ev gunda. Û her wiha di van ji 2018 û şûn de piştî herêma Çayê Kurmênc kete bin destê çetin Îtîlafa Îxwanî Ku Kurd hatin koçkirin ji wî gundî û Ereb hanîn hatin kirin mali di me. Ew Erebe di hawîrde. Van ku min diçete çi kirin? Dest pê kirin bi birrîna darin çiya. Dar birrîn, çiya hilweşandin, xirab kirin, kavil kirin. Ew dar emrê di wan belkî nêzîkê 400 sal, 500 sal hebûn dar ben birika û heme kirin êzing û firûtin, çol kirin ew çiyayê xweşik, çiyayê delal demek rût kirin. Lê di piştî Zivistana 2024an de hêdîka hêdîka ew Ereb vegeriyan welatê xwe, vegeriyan malê xwe, çi ji Xota bin, çi ji Humsê bin, ji Ristem bin, ji Hemê bin, ji Idlibê bin, yanî her yek vegerî welatê xwe û Kurdê di me jî vegerîn hatin malê xwe, demek bêhna Kurdayetiyê careke din ji gundê me hat, xelkê hevdu dîtin car dî vegeriyan piştî deh sala, piştî heşt sala, piştî neh sala vegeriyan malê xwe cem xizm û û mervê xwe, Kurd dîsa şên bû û demek herêm tev de şên bûye ne tenê gundê Kaxirê, em em bi wê jî kêfxweş in û dilê me pê şa dibe. Yekem car e li vê derê li Almanya şêniyên Kaxirê civînê dixweyî gundî çêkirin 2005 2006 li hevdu civiyan ta ku zarokê di me hevdu nas bikin em hevdu nas bikin bi demê re çû ew hate ew civîn hatin dirustkirin bi şêweyî komele, komela gundê Kaxirê. Yekem komeleya li Almanya ji gundê di herêma Çiyayê Kurmênc komela Kaxirê dirust dibe. Wê komelê jî karekî gelekî baş kir, alîkarî û yarmetiya xelkê xwe kir bi şêwekî madî û civînên salane çêdibin û ji ber ku tiştekî baş bû hin gundê di herêmê Wan jî da pê şopa me û wan jî komelan xwe çêkirin wek komela gundê Şiyê, gundê Meydankê, gundê Xalta. Demek ew pêvajo pêş de çû û em jî kêfxweş dibin wextênî şêniyên gunde di herêma Çiyayê Kurmênc li hev dicivin, li hev kom dibin û xelkê xwe ji bîr nakin, alîkariya xelkê xwe dikin. Demek wek min got gund şên dibe dîsa em kêfxweş dibin ku ev proses ya guhartina demografîk em jê re dibin texyîr demografî yanî têk çû bi bin ket û xelk vedigere ser cih warê xwe nav milkê xwe nav xizm û mervê xwe û ew tevna civakî yanî nesîcê îctîmaî carna xort dibe û careke din gund şên dibe û pir pir spas bi guhdariya we û mala we ava be.